Ez li Almanyayê biçime welatê Tirkiye li bajarê Stenbolê hevkarê min Mihemed dê gel min bîtin. Demê te baş be Mihemed. Mihemed îro piştî 86 sala bû yekem car li mozexaneya Ayasofya ku niha êdî wekû mizgeftê te nasîn nivêja heynî hatiye xwendin. Karvedanên navxweyê Tirkiya çiye bi taybetî medyayên Tirkiya û cîranên Tirkiya bi taybetî Yunan ku welatekê mesîhî nişîn e, karvedanên welatê Yunan li ser vê babetê çi bûye? Ev dema te baş e Elmas Xan. Ji aliyê dîrokî û mîrasê mîratxweriya mîrasê mirovayê hemiyê ve bo nimûne UNESCO li nav mîrasên herî herî girîng yê dinyayê de cih daye Ayasofyayê bo nimûne bo maweyekê ji 537 ta 1453 weke yanî bi dirêjaya nêzîkî 1000 salan weke dêr xizmet bo ayîna Xristiyaniyê kiriye piştî Fatihê Tirkiye Sultan Mihemed ew der dagir kir û kir mizgeft heta 1944 û ew de weke mizgeft bikar anî û çarê û şûn de 1944 û şûn de atayê Tirka kire wek muzexane. Ji ber vê çendê ji aliyê sembolîzmê ve û ji aliyê mîrasê dîrokî ve cihê wê cihe gelek giring e. Her îro dema digel Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan Serokê Ewqafê yê Tirkiye di ser mîndera kirî mizgeft û nimêj kirî wê derê digel şûr derket ser mînderê. Ev bi xwe jî ji aliyê sembolîzmê ve nîşan û diyarde û peyamek diye hem bo siyaseta komelgeya navneteweyî û hem ji bo siyaseta daxilî. Ji ber ku tu ji sembola şûr dînê îslamê de weke hiqûq weke heqek yê zormilanê û yê bidestveanînê ne li gor nîşan û diyarde û pîvanên normên îro yê hiqûqa nêvneteweyî belê li gor zoremilaniya xurtbûna şûr. Lewma yanî êdî hem ji aliyê siyaseta navxweyî û hem ji aliyê siyaseta derveyî ve ev wek peyamek, wek mesajek nû tê xwendin. Helbet ji aliyê Yunanistanê ve, ji aliyê Girekê ve Serokê Girekê îro bi xemgînî vê mijarê de dîtinên xwe eşkere kirin û got ev ji bo me cihê xemgîniyeke mezin e lê ya ku Serokkomarê Tirkiye kirî ne diyardeya ne nîşana hêza ye nîşana qelsbûnê ye. Her bi giştî seranserî Girekê û heta aliyê Qibrisê yê Roman dêrên we hemûyan li zengilê xemgîniyê dan û alayên li ber dêran jî anîn xwarê. Her tenê ne ji astê Girekê de wek gava dî peyamnêrên me yê Almanyayê jî îşaret pê kir. Cihgirê Serokê Komîsyona Yekîtiya Ewropayê jî Margareta Şînas, Margaretîs Şînas got ev kiryara Tirkiye wê dide diyarkirin ku Tirkiye êdî ji normên Belçîkayê yanî ji normên Brükselê, normên Yekîtiya Ewropayê dûr dikeve. Her car dî Wezîrê Derve yê Almanyayê jî got ev xizmetekê bo têkiliyên peywendiyên Ewropa û Yekîtiya Ewropayê û Tirkiye nake. Vê carê ji aliyê arasteyê siyaseta navxweyî bi xwe ji wek tê zanîn îro Serokkomarê efû Serokê CHP'ê yê Partiya Opozisyonê beşdarî vê nimêjê nekir. Serokê Şaredariya Stenbolê jî beşdarî lê nekir ji ber ku ji aliyê sekûler aliyê CHP'ê û opozîsyon dibêjin ku ev nîşana mizgeftkirina Ayasofyayê û hilgirtina şûr li ser mînbera Ayasofyayê redkirina mîrasê Kemal Atatürkê ku Tirkiye ava kiriye û her Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan Partiya HDP'ê ya ku pro-Kurd e jî dawetî vê nimêjê an ji vê seremoniyê nekir. Lewma ji aliyê siyaseta navxweyî de ji wisa diyar e ku dê bibe sebebê kêş û vekêş û dijberiyeke nû. Lê ji aliyê armancên siyasî yê Erdogan bi xwe de mabest çi ye? Mabest ew e ku layengirên xwe, refên xwe, hevkariya we, hevgirtina we xurt bike û bi vê ser vê sembolîzma wek min gava dijî îşaret pê kir, vê sembolîzma Îslamîst û mîras hilgiriya Osmaniyê dê bixwaze layangirên xwe refên we xurt bike û li ser vê arestê siyaseta navxweyî û ya derve jî bimeşîne. Dê heta çawa ayîndeyê wê dê çi bibe, çi qet ser bikeve ew ji bo rojên pêş re ye. Belê. Belê Mihemed li Stenbolê gel min bû gelek spas bo te.